Piştî borîna çar mehan ji daêxistina nivîsîngeha NRT li Duhokê, car din hate vekirin û ev çende bû cihê dilxweşiya welatiyan li cadeyê de, ji ber ku NRT bûye deng û rengê welatiyan. Her karekê ku di xizmet û berjewendiya giştî de bît li Duhokê, ev ca ev kare dîvçûna gendeliyekê bît yan aşkerakirina keysekê bît yan hederdana samanê giştî bît yan meseleyên xizmetguzarî bît take nivîsîngeh li Duhokê ku bişêtin temama dîvçûna evan babetan biketin helbet nivîsîngeha NRT ye. Lê cihê mixabinî yanî gel Her raportekê me, her reportajekê me, her karekê me yê rojane çavdêriya me bi hûrî tête kirin û digel xwenîşandana beşdar bîn yan beşdar nebîn têne desteserkirin. Sereray wê çendê ku berdewam deselatdarên Herêma Kurdistanê bangeşeya azadiya raderbirînê û hizirkirina ciyawaz dikin, Lê mawê çar mehan bû nivîsîngeha NRT li Duhokê ya dayê xistî. Pêdiviye hemî layenên desthilat an ku hemî cihetên menî bi evî karê henê ve pêdiviye rêk li rojnamevanan nehêne girtin belku rêk bû bihêne vekirin bo pitir gihandina dengê rastiyê û dîsan bo gihandina gil û gazindeyên xelkî. Lewra gelek ya giring e rêk li çi rojnamevanan nehêne girtin, li çi dezgehên ragihandinê nehêne girtin. Seroka Liqa Duhok ya Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê bi giringî dizanît ku layenên peywendîdar serederiyeka dirust di gel dezgehên ragihandinê bikin. Bijî nerazîbûna xwe diyar kiriye ser girtina baregayê NRT û her kanalekê dijî bîtin ji ber ku çita sensor çita sansorê bijîn azadiya raderbirînê de. Hêvîdarîn em bişên pêngavê xwe çirtir lê bikin bo hindê ku ev babete Ne bes ji ber NRT, ji ber gelek kanalê dijî ku ev babete kêşe di navbera me û di navbera LNP. Her ji destpêka damezrandina NRT wek take kanalê ehliyê serbexwe li Herêma Kurdistanê, berdewam gile û gazinde û daxwaziyên hawlatiyan ewlewiyetên karkirinê bûyne. Lewma zor caran tûşî daxistin û sotn û pelamardanê bûye. Aram Hisên, NRT, Duhok.